Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhî selatû weselam. Gelî temaşewana Hezretî Resûlullah aleyhî selatû weselam dibê ku hûn çûn camiyê wextê ku hûn ê têkevin zikê camiyê piyê rastê bavêjin herin têkevin camiyê û piyê çepê jî li dû xwe bavêjin herin. Wextê ku hûn ê camiyê derên îca ewil piyê çepê bavêjin, dû ra piyê rastê bavêjin û sola xwe têxin piyê xwe derên. Îca dibe eynî tersê viya eger ku wextê ku hûn ê herin tuwaletê, wextê ku hûn ê têxevin hundirê tuwaletê ewil piyê çepê bavêjin hundirê tuwaletê, paşê piyê rastê bavêjin herin tuwaletê. Wextê ku hûn ê ji tuwaletê derên, îca dibê ewil piyê rastê bavêjin derên ji tuwaletê, dûra piyê çepê bavêjin ji tuwaletê derên. Hetê Resûlullah aleyhî selatu weselam 1500 sal berî vî tiştî anê dibêje. Îro bîlimê tipê li serê lêkolîn kirine dibên kî dibên kî ser vê hedîsê bi xwe lêkolîn kirine araştırma kirine dibên kî di nava derê camiyê de Em bêjin kî qelbê însan sekinî, piyê rastê avête camiyê, piyê çepê jî hê nekete camiyê, ew însan wê li camiyê bi qelb e. Wê teke vesikê camiyê. Ama eger wî însanî piyê çepê avêtibe, bi piyê çepê çîbe camiyê û piyê rastê hê li derva be, di wir de ku qelb krîzê bike wê bimre, li alî dervayê camiyê bikeve. Hetê Resûlullah wê duşuncê kiriye wê çaxê gotiye piyê rastê ewil bavêje. Belkî olur ya nava derê camê de ecel hat bira li camiyê bikeve. Eynîsî dibê gava ku tu çûyî tuwaletê te herî hindirê tuwaletê piyê çepê babice hindir. Di nava derê tuwaletê de eger ku wê Ezraîl were wê rehê te bisîne tê qelb qirêziya xwe derbas bikî piyê te yê rastê li derva be tê li derva bikevî tê li hindir nakevî. Ema ewil piyê te yê rastê li hindir be Te avêt be ê çepê hê li derva be tê nava tuwaletê de bikevî. Hetê Resûla dibê ya wextê ku tu derketî jî ewil piyê ew kê bavêje were mesela çepê bavêje were. Hetê Resûla amaca wî ku yani piyê wextê ku merivê ji tuwaletê derê piyê rastê dibê bavê bavêje ê çepê li dû were Ku nava derê tuwaletê de ji ku ecelê meriv hat, qelb krîzî meriv derbas kiriya xwe, ji bo ku meriv li dervayê tuwaletê bikeve, li hundirê tuwaletê nekeve. Hetê Resûlullah heviya. Ew qa ku mezin e. Hê nû nû jê tê fehmkirinê. Ji girê temaşevana hetê Resûlullah dibê îbadet kî gavak însanekî bike, welew ku Piçûk be jî daîmî be xêrekî pur muezem e. Îca gelî te va şevana hema em ji îro de dest pê bikin. Em çûn camiyê em ewil piyê rastê bavêjin. Em ji camiyê derketin em piyê çepê bi camiyê derên werin. Em çûn tuwaletê em bi piyê çepê herin tuwaletê. Gavek em ji tuwaletê derketin em piyê rastê bavêjin em derên herin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.